Dema navê wî jê dipirsin, dibê Kulîcan. Lê navê wî ne Kulîcan e, Rehman e. Dema navê dê û bavê wî jê dipirsin, disa dibêje Kulîcan. Lê ew jî ne Kulîcan e, hin navê din in. Lê dema ku navê dilketiya wî jê dipirsin, pêşiyê kenek li rûyê wî belav dibe, piştre jî şermana sor dibe, bi dil û can dibêje, Kulîcan. Nav li ser zimanê wî dihele, erê ew e Kulîcan. Xwediyê dilê wî, keça şêxê wî dîn kiribû Rehman. Çawa dibû? Eşqê hiş û eqlê mirov hildida. Dest ji kar û bar û bîr û baweriyê dida şûştin. Qedera Rehman dişibiya qedera Şêxê Senan a Feqiyê Teyran. Feqiyê Teyran di 363 çarênan de behsa Şêxê Senanê 78 saliyê ku xwedan 500 mirîdî dike. Şêx dikeve xelwetê, di roja şûnda di xewna xwe de keçeke xama dibîne û aşiq dibe. Ji ser vê xewnê ji dergehê der dibe, dest ji bîr û baweriyê dişo û pey xewna xwe dikeve. Dildarê digere û dibîne jî. Dildar keça keşîşekî ye. Qewlekî giran datîne pêşiya Şêxê Senan. Dibê bîr û baweriyê bihêle û heft sala berezan biçêrîne. Şêx ji doh ve razî ye erê dibêje. Li gorî şîroveyekê ev çîrok metaforek e. Keç dergah e, şêx mirîdê wê ye, beraz îmtihan e, şivaniya berazan jî destûr girtin e. Lê çîroka me ya Kulîcan ne destan e, ne jî metafor e. Yên ji min re parî vekirin, Rehman bi çavên serê xwe dîtibû. Li gorî gotina wan, Rehman li çol û besta tenê digere. Bilûra wî ji ser lêvan danakeve. Şirîgê derdê wî, zimanê dilê wî ye. Kî ye, ji ku hatiye kes zêde sirra wî nizane. Hin kes dibêjin, dema Rehman piçûk bûye, dê û bavê xwe wenda kiriye. Li ber desta mezin bûye. Di dawiyê de derî davêje dergehekê. Dibe Murîdê şêxekî. Xortekî zerîn û bi bejn û bal e. Bi bedewiya xwe balê dikişîne. Keça şêxê wî Kulîcan çav berdide Rehman. Dixwaze haja Rehman jî jê hebe. Rojekê bi dizîka xêliya xwe ji rûyê xwe dadixe. Dema çavê Rehman pê dikeve, wekî sawî pê keve diricife. Tobe dike. Erê dev tobe dike lê çav xwe jê hilnadin. Dirêj dirêj lê dinihêre. Xweda bi heweskarî afirandibiye. Bi qelema qetranî çav û birû û bijangên reş li ser sûretê qerqaş neqişandibiye. Gulîcan çend caran disa jê re vê rindiyê dike. Rindbûna xwe nîşanî wî dide. Hiş û aqil jê distîne. Sermest dibe Rehman. Dibêje, Gulîcan, ez qurban. Rehmanê Mecnûn dixwaze rêyekê bibîne. Ji çend mezinan re derdê xwe parîve dike. Ne xerîb e, heft sal e di derê şêx de ji xwe mirîd e. Lê kes newêre meselê ji şêx re veke û Kulîcanê ji Rehman re bixwaze. Demekê şûnda xeyb dest pê dikin, şêx jî dibîhê gazî Rehman dike. Rehman derdikeve huzûra şêxê xwe. Şêx meselê jê dipirse, dixwaze rastiyê hîn be. Çi ye, çi nîne? Rehman raste rast a dilê xwe jê re dibêje. Bi gotina Xweda, bi qewlê pêxember û bi destûra şêxê xwe dixwaze bextewar be. Gulîcanê ji şêx dixwaze. Şêx hêrs dibe. Tu lê heram! Nanê min ji te heram! Tu mirîdê me yî yan qasidê namûsa me yî? Tu xwe çi dihesibînî law? Gulîcan layiqê devê te? Bice me derê! Gazî du mirîdên xwe dike. Rehman dide destê wan. Dest û piyê Rehman girê didin. Davêjin hucreyeke tarî. Bi mehan tî û birçî dihêlin, lê didin. Di dawiyê de berdêla dilê wî, hiş û aqilê wî jê distînin. Dîn dikin û wisa berdidin.